Li bajarê Nîyorkê komek çalakgeran roja şemî ji bo ku balê bikişînin ser guherîna av û hewayê û bi taybetî jî ji bo daxwaza bûçeya zêdetir li hember guherîna av û hewayê çalakiyeke meşê li dar xist. Çalakvan di meydana temsîla li hev kom bûn, piştre jî heta pêşiya avahiya wîlayetê meşiyan. Çalakvan dibêjin ew bang di waliya Nîyorkê yan û ketî hokûl dikin ku bila guherîna av û hewayê bibe babeta wana sereke. Lewre di meha yekem a 2022 da rêveberiya Nîyorkê wê li ser bûçeyan biryarekî bide. Çalakwan jî hez dikin ku ji niha da hişyariyekê bidin. Ez gelek bextewerim ji ber ku piştî têkçûna konferansa Neteweyên Yekbûyî ya 26 Glasgow ez hatim wir. Ez gelek xemgîn bûm. Lê em li vir di nav hevkariyê de ne. Em hewl didin ku sala pêşiya me li hember guherîna av û hewayê bûceyekê bi dest bixîn. Armanca me ew e ku em wek eyaletekê ew tiştên ku di konferansa Neteweyên Yekbûyî de nehatîne çareserkirin, çareser bikin. Divê her eyalet ji bo wê tê bikoşe û em jî hêvî dikin ku New York û waliya me ya nû wê hewcedariyê bîne cih. Monique Fitzgerald jî ji bajarokê Long Islandê ji bo vê çalakiyê hatiye û balkişan ser radeya bandora guherîna av û hewayê ya li bajarokê wan. Li eyaleta New Yorkê guherîna av û hewayê herî zêde li ser bajarokê Long Islandê bi bandor e. Di bajarokê me de germahiya hewayê 5 derece zêde bûye. Her wiha cihê komkirina gilêşî ku 300 fît bilind bûye û ew jî tenduristiya me xirab dike. Em di vê têkoşînê de serî digirin û hez dikin ku wê pirsgirêkê bibin civaka nûneran û waliya xwe. Em hewl didin ku bila ev pirsgirêk bibin babetên wan ên sereke. Michael Brady jî got ku ew bang li rêveberiya New Yorkê dikin ku bila yasayên li hember av û hewayê hatine çêkirin werin bicîhanîn. Di sala 2019 da qanûna bûceya hember guherîna jîngehê hate çêkirin. Di vê qanûnê de tê gotin divê em her sal bûceke bi guherîna jîngehê bikarbînin, da ku heta sala 2005 ev bûce her sal zêde bibe û têra têkuşana hember guherînan bikin. Lê heta niha qet bûce nehatiye diyarkirin. Ez dibêjim li gor yasayê divê her sal bûcekê bi guherîna jîngehê bikarbînin. Di vê naberê de hefteya borî waliya New Yorkê ketî hokûl derbarê guherîna av û hewayê de daxuyaniyek dabû û di vê daxuyaniyê de gotibû ku em bi xwe ewlene ku em ê sermayeguzeriya xwe bi awayekî hewalbandê xwezayê bikarbînin. Her wiha ji bo enerjiyeke nû û paqij xebat bikin. Em ê ji bo çûyîn û hatina wesayîtên xwe niha wesayîtên bêelektrîk bikarbînin û bi awayekî tund li hember guherînê têkoşîna xwe bidomînin. Lewre rêyeke din tune ye. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.